Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema we xweş bê di xelekeke nû de ji koşeya Etîkêt. Û mijara me ya vê xelekê gelo serdan şêweya wê ya rêzgirtî çawa ye? Guhdarên hêja tişta pêşî û ya herî giring berî ku tu biçî serdana kesekî hewl bide ku berî wê birojkî tu têkiliyê bi wan re bikî û tu bizanibî bê dem û ne sibe ji çûnê re û ne mijûl in û ti karê wan yê pêwîst nîne û dema ku tu biçî Demek munasib hilbijêre ku ne di demê firavînê de bê yan jê di demê şîvê de yan jê di demekî dereng de. Û gereke hayê te jî hebe ku tu demê serdanê dirêj nekê û baş e ji nîv demijmêrî ta demijmêrekî bê. Guhdarên hêja derbasî odeyên dî nebe, ji bilî ew odeya ku xwediyên malê derfet dayîn te tu derbas biyê. Nabe ku tu bi dengekî bilind biaxivî û bi awakî ku tu wan kesê ku tu li mêhvandariya wa aciz bikî. Û her wiha pêwîst e dema ku mirov biçê malekî nehêlê xwediyê malê xwe gelkî rehet bike û gelek xizmetê bike ji mirov re û tenê mirov bêjê û bide xuyakirin ku mebesta hatinê tenê dîtina we bi xêr û xweşî be. Her wiha guhdarên hêja demek dirêj bike di navbera serdanekî û serdanek dî de. Lê dema ku têkiliyê we bi hev re xurt bin, dibe ku serdanê we zêdetir bin. Guhdarên hêja, nabe ku tu bi mijarê dilêşiyê û nexweşiyê biaxivî û hewl bide ku tu kêfxweşiyê bidî xuyakirin di navbera axaftinê xwe de. Û dema ku zarokê te bi te re bin, hewl bide ku zarokê te bi rengek hêmen bin û hayê te ji kiryarê wan hebe ji ber ku tu berpirsî li ser wan. Û nabe dema ku tu li civatê bî û tu li ser kesnê nehazir biaxivî. Guhdarên hêja dema ku tu biçî rêzgirtî be û ji aliyê xwe ve alîkariyê pêşkêş bike lê eger nexwest nabe ku tu wê bikê di bin cihê şermê de. Guhdarên hêja û di dawiyê de eger tu vexwestî bî li ser firavînekî yan jê şîvekî hewl bide ku tu berî wê bi ribek demjimêrî tu li wir bî. Ji ber tu alîkariya wan bikî di hezirkirina xwarinê de û nabe ku tu li ser mew'idê xwe biexirî. Guhdarên hêja bi vî awayî em gihan dawiya mijara xwe ya îro ji koşeya Etîkêt ta mijareke dî ji koşeya Etîkêt hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.